Dem baş, xwendekarên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez bi hêvî min tev di baş bin. Ji xwe zarokên hêja û delal, em îro bi hevdû re dest bi waneke nû bikin. Di wanê xwe yê borî de zarok nû me gelek ol birin. Me ola ya xiristiyan me bir, me ola zeredeşt bir, hem jî kî me ola çi bir? Ya xiristiyana me bir. Em ê îro bi hevdû re dest bi oleke nû bikin. Ji xwe me got her olek baweriya wî jî cuda ye. Bawerî wa ne wek hev in. Em ê îro bi hevdû re ola selamê, ola îslam. Ji xwe zarok no me diwanê xwe dibûrî de dibêjim hat şîrovekirin her olek çi ye, çi baweriyê wê hene. Em ê îro bi hevdû re ola îslamê nas bikin. Ji xwe li vê dê careke din mamoste xwendekarê xwe dibe serdana ku dê, serdana mizgeftê. Lê diwanê dî de carekê ew birin serdana Şingalê carekê ew birin serdana dêrê kenîsê lê îro wê herin serdana mizgeftekê. Ji xwe dema ev xwendekar çûn mizgeftê şêniyên taxê di mizgeftê de nimêj dikirin. Nimêj dikirin di mizgeftê de. Heya nimêja wan bi dawî bû em zaroka li wê hewşeyê sekinî bûn. Hewşeyê em bêjin Li hewşeya mizgeftê sekinî bûn heta nimêj bi dawî bibe. Ji xwe piştî nimêj bi dawî bû û şînî belav bûn, ew mirov, ew kesê di mizgeftê de belav bûn. Em zarok jî kê çi kirên? Çûn gel mele. Li vê de yê dêrê kenîsê kî bû? Keşe bû. Lê yê misilmana yê mizgeftê kî ye? Mele ye. Ji xwe mamoste ew dan naskirin ji mele re. Li vê dê mele se li vê dê mamoste sedemê hatina zaroka li mizgeftê jî şirove kir û li vê dê da danasîna ola xwe kir. Ji xwe li vê dê mele wê bi va zarokan re rûnê wê şirove bike ola îslamê çi ye? Wek diwanê borî dê dema şa em bêjin keşe şirove kir ola xiristiyanan çi ye? Wisa jî li vê dê wê mele Ola û baweriya Îslamê ji van zarokan re şîrove bike. Ji xwe pirsê zaroka hene û ji mele jî kê bipirsin. Li vê dê mele çi dibêje? Dibê ola me, ola Îslamê oleke bingeh e. Oleke çawa ye? Oleke bingeh e ji xwe yek xwedayî ye. Îslam yek xwedayî ye, baweriya wê bi yek xwedayî tê. Çawa xiristiyan û çawa zeredeştî ola baweriya wa Li vê dê bi xwedayekî tenê dihat, li vê dê jî Îslam, misilman, li vê dê oleke yek xwedayî ye. Baweriya we bi yek xwedayî tê. Ji xwe berdewamiya pêxember Îbrahîm e. Li nîvgar em bêjin li nîvgiriva Erebistanê di van ereban de Di sala şeş hezaran de derketiye. Kengî derketiye? Di sala şeş hezaran de derketiye holê. Xwe zarokên hêja û delal me bi hev dûr nas kir gelek ol cem e hene. Li vê dê me got ola zeredeştî û ola xiristiyan û piştre ola misilmantî. Em ê li destpêkê li ser de binivîsin. Yek ola çi bû? Ola zeredeştî. Ola me di dua çi bû? Ola Xiristiyan. Ji xwe ana wana me jî li ser çi ye? Li ser ola selamê ye, ola îslamê. Ji xwe ola Îslamê li vê demê hevdûr nas kir, baweriya wa bi çi tê? Baweriya wa bi mizgeftan tê. Baweriya wa bi mizgeftan tê. Li vê dê zarok no li vê dê di mizgeftê de kî li mizgeftê heye mele heyî ne lê li wê dê di kenîsa din dêrê de kî hebû keşe hebû. Em ê bi hevdûr nas bikin kesê di mizgeftê de kî ye û kesê di mizgeftê de mele ye. Em bêjin melê Mizgeftê. Ji xwe zarokên hêja û delal li vê dê mele ola îslamê zarokan re şîrove dike. Ka werin em ê bi hevdûr nas bikin ev mele çi dibêje li ser îslamê. Dibê ola me oleke yekxwedayî ye. Oleke çawa ye? Oleke yekxwedayî ye. Oleke yek xwedayî ye. Yek xwedayî ye, baweriya we bi Xwedê tê, baweriya her kesî di Îslamê de bi Xwedê tê. Ji xwe zarok di warê xwe yê borî de jî kê me anî ser ziman ku di ola Zeredeştî û ola Xiristiyanî jî de ola we yek xwedayî bû. Li vê dê dibê berdewamiya Pêxember Îbrahîm e. Îslam çi ye? Berdewamiya Pêxember Îbrahîm e. Ji xwe dibê li li nîvgirava Erebistanê di van ereban de di sedsalê şeşan de derketiye. Kengî derketiye? Di sala şeşan de. Di sala şeşan de derketiye. Îslam kengî derketiye? Di sala şeşan de derketiye. Weke peyv Îslam. Ji çi tê peyva Îslam? Ji selamê tê, ji aştiyê tê. Em ê niha li ser de binivîsin. Li vê de me got peyva em bêjin peyva Îslam ji çi tê? Ji çi tê? Ji selamê tê ne? Selam û aştî. Selam û aştî. Ji ber vê yekê em bêjin navê ola me Îslam e yanî selam û aştî ye. Ev jî wateya aştiyê me got bi wateya em bêjin felatê jî tê bikaranîn. Bi welata çi? Bi wateya felatê. Bi wateya felatê. Ji xwe zarok û me pevdor nas kir peyva Îslam ji ku dê hatiye, ji selamê hatiye, ji aştiyê û ji peyva felatê hatiye. Li gorî ola me, li gorî ola misilmanan riya felatê azadî, selametî û riya aştiyê ye. Li vê dê zarok û em bêjin li vê dê ji Xweda Tenê re ser tewînin. Li vê dê misilman çi dikin? Ji Xwedayê xwe tenê re serê xwe ditewînin. Ji xwe ji bilî ji bilî wana ji bilî Xwedayê re serê xwe ji ti kesî re natewînin û dibê ev tişt şaş e ne rast e. Ji xwe pirtûka ola me ya misilmanan çi ye? Quran e. Pirtûka wa çi ye? Em ê niha binivîsin. Pirtûka misilmana çî pirtûka wa Quran e. Me bi hevdûr nas kir ku her olek, her baweriyek pirtûka wî ji hevdû cuda ye. Yê ya xiristiyana çi bû? Tê bîra we. Pirtûka wa ya Încîl bû. Lê li vê de ya misilmana Quran e. Ji xwe kesên ku baweriya xwe bi vê olê anîne misilman in. Her kesê ku baweriya wa bi vê olê tê, bi ola misilmanan tê ew kî ne? Ew misilman in. Di ola Îslamê de nabe ku mirov baweriya xwe bi hin tiştên dî bîne. Çênabê em bêjin tu misilman î, tu mirovekî misilman î, tu herê baweriya xwe bi kesê xiristiyan bînî. Çênabê wilo şaş e. Li vê dê bawerî pêwist e tam be. Baweriya me divê çawa be? Divê baweriya te tam be. Baweriya te bi ola te, bi netewa te dibe tam be. Ji xwe nîv bawerî jî ne rast e. Hin mercên ola me jî hene. Hin mercê ola misilmantî hene. Kî dibe misilman divê van mercan bi pêk bîne. Ji xwe li vê dê her olekê, her em bêjin netewekê, em bêjin mercê wên hene. Ji xwe mercê misilmantiyê jî hene, dibe tu li gorî wan mercan bi kar bike û tu wan mercê xwe pêk bîne. Ji xwe ola me di bingeha xwe de wekhev e. Ola misilmantiyê di bêngeha xwe de wekhev e. Lê di pêkanînê û şîrovekirinê de cudahî heye. Rê li ber em bêjin mezheban jî vekiriye. Gelek mezheb li cem me hene, li vê dê misilmantî rê ji wan re vekiriye. Bajarên em bêjin Mekkayê û Medîne ji bo ola me pîroz in. Çima pîroz in? Ji ber Îslam ew kesê misilman diçe vê dê Mekkayê û Medîne tewaf dikin bêjin hec ne her sal ji xwe diçin êdî. Cihê cuda tên wir tewaf dikin. Her kes ji cihên cuda ji her bajarî tên Medîne û Mekke tewaf dikin. Ev der cihekî pîroz e. Li gorî baweriyên me cudahiyê erebekî ji em bêjin ji Ecemekî, erebekî ji ecemekî tune ye. Li vê dê em hemû wek hev in, li vê dê em bira ne li vê dê cîhanê de Ereb û Kurd hene, li vê dê Îslam bi hevdûr dijîn, li vê dê Ereb û em bêjin Ereb û Kurd tên Medîne û Mekke jî tewaf dikin. Li vê dê li vê dê hemû bira ne. Zarok no li vê dê em bêjin tu kes pîroz an jî ne xerab e. Em nikarin bêjin te tu mirovekî Kurd î an tu mirovekî Îslam î tu pîroz î. Naa. Ne hem ne pîroz e hem jî ne xerab e. Her kes bi karê bi karê xwe dibe baş. Kar jî hene em bêjin her yek bi karê xwe dibe baş an jî dibe xerab. Li vê dê me nas kir zarokin û got her kes ne pîroz e hem jî her kes ne xerab e. Her yek bi karê xwe baş e. Ji xwe zarokên hêja û delal me vê dê wana xwe nas kir got em ola çi îro me bir me ola selamê ya îslamê me bir me şîrove kir. Me bi hevdûr diwanê borî de gelek ol birin ola zeredeştî, ola xiristiyan hem ola îslamê me îro bi hevdûr e şîrove kir. Ji xwe zarokno îslam baweriya wan bi mizgeftê heye. Îslam bi mizgeftê bawerî dikin. Ew kesê di mizgeftê de kî ye? Kar dike di mizgeftê de em bêjin mirov diçin cem pirsên xwe jê dikin ew jî mele ye. Ji xwe oy me got ola îslamê yek xwedayî ye. Ola îslamê yek xwedayî ye. Ji xwe pirtûka misilmanan çi ye? Quran e. Quran pirtûka wa Li vê dê Quran ya misilmana, li vê dê misilman baweriya wa bi kîja pêxemberî tê? Bi pêxember Muhammed. Di pirtûkê de nenivîsandin zarok no, lê wek ku em dizanin misilmantî baweriya wa bi pêxember Muhammed tê. Çawa baweriya wa bi Quranê tê, wilo jî baweriya wa bi pêxember tê. Ji xwe wek em bêjin kengî derketiye îslam? Di sala şeşan de derketiye. Kengî derketiye holê? Di sala şeşan de derketiye holê. Îslam, ev peyva îslam ji ku dê hatiye? Peyva îslamê ji selam, aştî û felatê hatiye. Ji ber ku di cîhana me de aştî heye, selam heye, felatî heye, ji ber vê yekê ola me bi navê çi ye? Bi navê îslamê derketiye. Ji xwe zarokên hêja û delal, li vê dê pirsên me nirxandinê jî tune ne. Ez bi hêvî min bimînin di kêf û xweşiyê heta waneke din.